Dilê min negre ticar dîlber ji çûn û hatina zêde te zanîba bi êşa min te nedigoçir ti tê de Li min negre ticar dîlber ji çûn û hatina zêde te zanîba bi êşa min te nedigoçir ti tê de Li min negre yar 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 li min negre yar. Li min negre neşyarim diçim û têm divêrê de bîndarê wan çava me niçirme ketme davê de Li min negre neşyarim diçim û têm divêrê de bîndarê wan çava me niçirme ketme davê de Li min negre yar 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 li min negre yar. Li min negre evîna te xwe berdaye di xwînê de xwe berdaye di nav penca girêdaye di cergê de Li min negre evîna te xwe berdaye di pencê de xwe berdaye di nav penca girêdaye di cergê de Li min negre yar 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 li min negre yar. Her bijî ji te re saeta te gelkî xweş be mamosteyê delal. Temaşevan û bînerê me ev dem û hemû demê we xweş be em dest bi xelikek nû ji bernameya xwe yê hunerî dikin em hêvîdar in ku hûn demek û kêliyek xweş bi me re biqedînin bi me re derbas bikin. Îro li gel me yî mirovekî ezîz û delal mirovekî ji bajarê me yî him jî nasnama wî hunerî jî Amûdê yê. Mirovekî delal e, mirovekî li hevhatî û him jî li hunerê jî miqate yî û him jî li xwe jî miqate yî. Em ê destpêkê û berî her tiştî em bi xêrhatina wî bikin, Mamoste Lorensê Amûdê tu bi xêrê hatî. Ser serê me xêra Xwedê li te be û di nav xêrê de bin. Silav û rêz ji we teva re, ji temaşevanê me ê li me guhdar û temaşe dikin jî û ez kêfxweş im îro ku ez li orta Amûdê im. Erê. Ez li navenda Orkêş im. Spasiya te dikim birayê min ê ezîz Alanê Delalî û ji xwe hevkarên Orkêş tevayî û ji xwe ekîba muzîkê ew hevalê min î ê medresê Ferîd yanî em dikarin bêje an ez lê diverim zaroktiya me ya Amûdê giştê bîra me û ji xwe Mihemed Xelo ser sera û ser çava Mihemed Nûr destxweşê. Ew jî Lorens, navê jî Lorens. Û ê ser teknîkê jî Lorens navê min lê kirin ji ber ku jê meztir im. Berî. Ekîd ji cem. Gerek ji te bê xalo. Û ez bi rastî yanî ana. Te Cemîl jî bîr kir. Ser çava Cemîl çawa. Cemîl reviyayê vê de. Îca ana wilo te dî wilo em wilo Amûdkî çûnê. Belê. Wilo ez bala xwe dime bê çiqasî kêfxweş im ku ez li Amûdê me ji xwe wêneya Girê Şermola. Gelek bîranînê min bi xaka Amûdê tevayî heye bi rastî. Yanî Amûdê ji min re Her tiştê. Her tişt. Ji bo ji te nasnama xwe hunerî te kiriye Amûdê. Rast e. Destpêka bernamej min got min got mirovekî li xwe miqateyî jî û him jî li hunera xwe jî miqateyî. Yani te stylê te jî diyar e. Vay te îro por bernedayî. Erê wallah. Ma got bera ne te por berdayî be bera îro por girêdayî. Bera girêdayî. Mamoste te qala xwe kir, te qala bajarê Amûdê kir lê em behsa te di aliyê hunerî de bikin. Wa te rahişt tizbiyê jî helbetê xwe ya gotin pere. Kerem mamoste behsa xwe di warê hunerê de bik. Lorensê Amûdê kengî ket warê hunerê de. Çişt go bibe hunermend. Bi rastî yanî ev pirs gelek cara ji min tê kirin jî lê yanî bersiva wê ew Pirsa hanê û bersiva wê yek e. Ez her tim dibêjim ez ji malek hunerî me. Yani di mala me de gelek hunermend derketin. Û em bi xwe yani em ser dikê Newroza xwedî bûn. Yani em di ser dikê Newroza de me xwe dît. Wekû çalakî, wekû çalakvan, weke mirovekî Kurd bo doza wî mafê xwe dike. Yani di malbata me de helbestvan hebûn, hunermend hene, berê naskirî bi Ronî Amûdê. Ew jî gelekî kar û xebat kiriye di warê hunerê de. Lê mixabin te dî ev dema dawî zehmetiyê gotên kişandin. Belkî min piçekî rolek baş lîst ji ber ku bi rastî ez gelekî westiyam li ser karê xwe hetanî ku ez îro ez mêvanê te me ez li orkêş im û ez dikarî bi behsa wî karê min î 20 sala bike bi rastî. Fe ji ber wê yekê yanî ez çêbûm huner jî di mala min de bû ez bi hunerê re çêbûm. Yanî hunerek di hundirê min de bû bi min re çêbû, bi min re ava bû. Belkî wexta ku dibêjin di dema berê de wexta ku dayik zaroka dilorînin ya jî dergûşê di di wê landikê li ba dikin bi rastî ez dibînim dibêm qey di mala me de her tim muzîk û huner bû. Ez wilo bawer dikim ji ber ku ez çêbûm di guhê min de huner û muzîk hebû. Yanî ez bawer dikim zaroktiya min de min gelek Bîranînê me hene digotin te wilo sê çar teneke datanî ser hev û te li tenekat xist wilo te distran qiçîna nîro. Hard bir te qelakê de bû. Zaroktiyan biçekî muşakis bûm gelekî jî. Cîran ji te aciz bûn yan rast. Wallah ji me hez dikirin. Ji ber ku ew hezkirin bi min re mezin bû. Heta niha ka ji me hez dikin. Yani wexta ez Lorensê zarok bûm jî li Amûdê ji min hez dikirin. Heta ku zana bûm Lorensê Amûdê û ez wî karê hunerî jî dikim, dîsa jî ez hatime vê de bi çavê Lorensê ê berê li min dinerin yanî û ez jî xwe dibînim ew Lorensê berê yanî ew mersela bandora ev nav û dengê ku bela dibin mersela şohretê û laykata û ecabata û muşahedata ji min re ebeden ne muhim e. Tiştê muhim ji min re ku ez karîbim tiştekî Ez tiştê ku ez pê dihisim û ez karîbim wan kesê ku li min guhdar dikin ez bidim pêş, ez bidim xuyakirin. Wê çanda Amûdê, ew kenê me, ew henekê me, ew xeberê me. Amûdkî dibêj. Erê rast e. Yanî ez dixwazim gelek tişt ana gelek hewl min darin xelas Amûdê yanî. Amûdkî mesele. Rast e nokta dibê Amûdê dibê. Gotina xeberok tê ber çavê wan. Lê ez bi rengekî dijî ez bi rengekî hunerî ez wê çanda xweş û civaka Amûdê tînim ber çav bi rastî. Belê mamoste ji xwe te behsa Amûdê kir, ji xwe tu mirovekî ji Amûdê yî, lewra tê mutewada bê, tê mirovekî baş bê û tê dilxwazê gelê derdora xwe jî bê. Lê me behsa zehmetiya bi hinekî kir, me bi awayekî kurt kir, em behsa zehmetiyê te bikin heta digiya vê merhelê, heta digiya vê qonaxê. Ya bi rastî Helbetê gelek bûyer bi ter çêbû. Gelek, ne hindikek. Yanî ez sê bûyera bînim ziman. Kerem. Gi piçek dema te hebe. Kerem bi mamoste dem îro giş te re. Ji destpêka gom dest pê kir heta roja îro. Ez karim ji te re destpêka min wexta gom dest pê kir min ji te re got yanî bi stranekê bû. Min nedixwest ez bistrêm. Ê hevala gişa li dora min digot yaw de di komê de yî ma tê bimînî ê dîlana û ê tu tembûrê ji wan re wela dengê te xweş tê bistrê min got stran ji wilo mestir e. Min dixwest ez bixwînim bi rengekî akademî bi tiştekî mestir yanî min bi nerînek mestir ji li hunerê dinerî. Ez bêm qey haliyen dema ana de ez Piçekî giya me wê xewna xwe, lê em vegerin astengiyê ku min dîtin û zehmetiyê ku min dîtin. Yanî wexta ku li Şamê bûm pêwistiya me bi amûra hebû. Gelkî zehmet bû. Wê çaxê zehmetî hebû, buhayî bû. Eksî ana bû. E. Mersela rewşa malbata me aborî jî. Em nabêjin ji malbatek yanî em kiş karkir bûn yanî me me li Şamê kar dikir bi hev re werşamê xiyata hebû ez û birayê xwe wan gişa û keda xwe bûn. Yanî em karin bêjin malbatek normal. Erê rast e. Ê hetanî ku me me perê amorekê da ser hev piştî wê nake ez ketim mecalê ku min dît alem çilo tewzî musîqê dişixulin strana çêdikin. Ez ev veya yanî zehmetiya yekê bû Guya ez dixwazim stranek min çêbibe. Ka wê çawa stranek min çêbibe. Ez vegeriyam stranên me nî kevin weke Muhammed Şêxo, weke Seîd Yûsif, weke Mehmûd Ezîz. Mehmûd Ezîz tewzî şixulî bû wê çaxê. Bes wekî din yanî ew tewzîa musîqî amûrên gelek tê de jî û çaxê hîn gelek mirovên me li vê derê hîn guhê wan negiyabû wê astê. Yanî Şivan Perwer bi tembûra xwe û bexlema xwe bû em bêjin. Mihemed Arif. Tehsîn Taha wê çaxê dişixulî. Em bêjin piçekî bandora Mesrê li ser hebû, tewzîa musîqî dişixulî. Lê min got ez ê çawa bi tembûrekê derkevim? Min got ez tembûrekê derkevim wa Mihemed Şêxo jî heye rehma Xwedê lê bi hunermendê mezin. Wayî meselen Seîd Yûsif Bisqê heye meselen Mehmûd Ezîz bi ûdê. Ez ê çawa meselen ez ê bigihim wê astê? Got wa hunermendê me yê mezin ez dixwazim ji wilo meztir bi gerek. A ewil min çû tembûra xwe firot û min çû pê stranek çêkir. Ya wê çaxê min tembûr firot ez çûm stûdyo cem hevalekî xwe min got stranekê ez ê çêkim. Strana yekê bû wek dibêje tecriba min yekê bû. A didwa astengiyê din hatin pêşiya min. Yanî wexta min ew stran çêkir min dî amûra min nema. Fedvê ez dîsa bostim ez amûrekê di bikirim bi rastî. Ez wê çaxê bûm ez çûm eskeriya Sûrî di 2004 de di tedî di ser hildana Qamişlo de bû. Wê çaxê bi rastî gelkî zehmet bû. Yanî min sal û nîvek du sal ji jiyana xwe berdewam kir li eskeriyê. Min hevalek min hebû ku dixwazim bielimin tembûrê. Ev ez jî pêkenokek amûdkî bû. Got wela tembûra min tune. Got xeyo tembûrek cem heye zê bi te dim û va hinek pere mene ji xwe re yekê bikirim. Çi navê ew tembûr jî alayê metkayî bû û û ji min re negotibû. Ji wexta em tembûr bûr layê metkayî vegeriya got yaxê ka tembûra min? Got wela min dayî Lorenzê Amûdê. Çawa tê tembûra min bidê vir dûr dû ez jî li eskeriyê min. Wela li ser wê tembûrê elimîm tembûrek Belkî te karîbû bi têlê wê te çekê xwe ser raxistan. Hingî bilind bû têlê wê. Tiliyê min xwîn dibûn gim lê dixist. Bes ez li eskeriyê baş elimîm. Yanî hevalên min hebûn jî distrandin silavê min ji wan re. Ez naxwazim nava bînim ziman bes yanî gelek nav hene bandora wan li min bûne. Min eskerî li wê dekê strana bajar û gundê me secilan bela bû. Lê kes kesekî nas nekirin û ev a Lorensê Amûdê. Deng bela bû, reng kesekî nas nedikir. Bajar û gundê me hin ka digot filan kes, hin ka digot niza kî keçik û lawkek dibêjin ew stran di wê demê de. Lê veger lê guhdar bike. Min dîtî mamoste. Rast e. Lê guhdar kirî. Bes min nizanî gotî destpêkê jî. Rast e. Gelek heb jî wisa fikirîn. Em ji wê mijarê derkevin, em herin mijarê zehmetiyê. Me komek ava kir. 2007 de li Şamê me got bera komek hunerî bi. Yanî kom ne tabiê tu siyasetê bi. Eh taban. Mamosteyê me jî konservatuar em dikarin bêjin Mehedil Alî musîqa xwendibû û musîqa şerqî li Helebê xelas kiribû. Hat û me fêrî muzîkê kir. Wê çaxê min neh dem nas kirin û bû dema ku ez muzîkê nas bikim. 2007 de demekê yanî piştî wan zehmetiya 2007 de min neh nas kir bê meqamatê şerqî çi ne, beyat çi ye, hîcaz çi ye, rast çi ye. Min em fêrî muzîkê bûn. Û me got me komekê ava bikin dûrî civaka siyasî ji ber ku em dixwazin em bilindtir bifikirin. Yanî em karîbin dengê xwe mane wexta ku em Kurd in, em muzîkekê Kurdî biqedîn wê otomatîk di warê siyasî de ye. Gava di Kurdî distrê xelas ev Kurd in. Fe ekîd wê Kurdistanê bê girêdan, wê bi xaka me bê Çanda xwe diyar dike. Aha tamamen. Ji ber ku em wilo fikirîn, ê ti ti partiya me te qebûl nekir. Ti ehzaba me te qebûl nekir. Digotin meselen ev stran çê nab dibêje, ev stran neameyî, ev stran a filan çê nabe. Meselen wilo sînor hebûn ji me re. Lê silavê min mamosta Talal. Silavê min jî. Birayê min Talal wê çaxê rolek gelekî baş di jiyana min dilîst. Yanî a min taybet û a hevalê min. Got xeyo ku dama we li min û ez ê alîkariya we bikim bi vê grûpê ille ez we li Şamê derxim. Her bijî jê re. Orta Şamê. Ne tirs ne mirs got derkevin û çi strana bêjin bêjin. Wê çaxê em derketin cara yekê ser dikê. Em giş bi libsekî muwehed, firqak, grûpek bi hev re birova kirine, sê çar tembûr, dirbek, piyano, ûd. Yanî me wilo grûpek ava kir û muzîsyen bûn lo, yanî êgo ji musîqa hez dikirin û hatin xizmeta me, alîkariya me kirin ke êgo bistrê. Ewel car min wê çaxê stran got. Min di stranên qewmî gotin, ez bi nav nakim, min zehmetî kişand. Hevalê min jî zehmetî kişandin. Taban piştî Newrozê me xwe vedişart li Şamê. Çê nabû tu vegeriya wan ji ber ku astengiyê siyasî hebûn. Ew grûpa han çavketênê wênê me bela bûn Lubnanê daxwaziya me kir. Got em vê grûpa hanê dixwazin. Bên Newroza Lubnanê ji me re li dar xin. Em 20 kes tev ê dîlana çûn. Giş xort. Keçik tune bûn da me de. Keçik nedatin koma me. Niza çima. Ez tirsim hûn esrî bûn. Na walla bilaks me dixwest hunermendek dengbêj nav me de bû Hêvîn Şêxê silavê min jê re û ji hevala me. Ez ji te bîranînê gişî bêjim ji bo CV'ya Lorensê Amûdê ji destpêkê bi kurtayî nas bike. Gelek carna heb dibêjin hunermend yanî tifikiran hema tê derkeve ser ragihandinê divê tema ji wan re strana bêje. Kafka dem di vê mijarê de bûn. Bera nas bikin bê me çi zehmetî kişandî heya gîro ro wan strana guhdar dikin. Te nas kir çawa mamosta Alan. Ji ber wê yekê dixwazin em biştexilin em Belê ji xwe em jî wilo dixwazin tê qeydkirin. Tamamen. Fe ji bo wê yekê ez dibêjim yanî stran jî hene yanî bi hezara stranên li ser YouTube Kar ser YouTube lê biger karin lê guhdar bikin. Îca ji bo vê yekê em me vexwendin em çûn Lubnanê. Li wê dekê me tişkî didît. Hema tu sînorê Sûrî derbas dikî tu dinyakê di dibînî. Yanî dinyak bi rastî me bawer nedikir. Yanî cara yekem ez dolar dibînim, perê dolar. Di heyata xwe de emrê min 25 sal, 24 sal ez dolar dibînim. Û miletê wê bi zimanekî mer diştexilîn lo em yani belkî te di filma di muselselata belkî te guhdar dikir. Wilo bêhna me derkete, wilo bêhna azadiyê hat lo. Min got xelas yani ez li welatekî azad. Em derketin ser dikê Mesreh El Hamra, Feyrûz û Milhim Berekat û kesên mezin li ser wê strandine. Cara yekem grûpa a me me navê kir grûpa Qubat wê çaxê. Me li ser dika Mesreh El Hamra me Newroz li dar xist, dinya xerab bû. Alem mabûn ecêmayî digot ev çi ya û grûpek wilo bi hev beş xortên wek me giş wilo wek te wek min wek şebabê ana bi min re wilo giş hezkirin bû lo û henek û kêf û yanî tiştek ji musîqa gelkî meztir bû. Ji dil û can we distira. A rast e. Û gelek yanî bîrhatin tên bîra me. Ê wê çaxê wexta gim azadiya xwe li wir dît pirsgirêkê me yê siyasî jî li Sûrî hebû. Wê çaxê birê wan gelek zehmetî kişandin yanî ketin zindan birêm Talal ket hepsê de. Rastî em gelkî tirsiyan. Me zehmetî kişand em ez li wir mam. Weyneyê min jî ser Kurdistan TV derket. Wê çaxê qenalek hikûmî bû û navê Kurdistan TV de bû. Dîtin yanî bela bû ev weyna ez venegeriya. Ez Lubnanê ez hatim Şamê rokê go zehmetî hene ez vegeriyam. Ez vegeriyam giyam Lubnanê 5000 Lubnanê bi min re bû. Ez cem xortkî mam. Ez cem xortkî mam ev zehmetiyê min ê sala gişî ji te re dibêjim. Ez ê wilo CV'ya xwe gişî ji te re ez ê gişî bêjim ji ber ku îro ez hisiyam min rehetiya xwe li cem te dît. Ji bo nas bikim bê Lorensê Amûdê îsal 20 sal çi kirî heya giyayê roja îro. Ez li cem hevalkî bûm hat pêşiya me silavê min jê re sekvan mamosteyê zimanê Kurdî bû. Bi rastî wexta ku min ew xortê hanê gelekî kêfa ji min hat istiqbala min kir Lubnanê. Wilo ji kar û xebata wî min di malê cibîr kir û kes li malê tune bû. Min di malê cibîr kir êsman tenê ez keskî nas nakim du roja çûbû şixul û min ji bîr kiribû venegeriya. Ez jî birçî di wê malê dimam bê av û bê xwarin û 5000ê Lubnanê tenê min rê. Ez derketim ser şar'ê Lubnanê min got belkî ez tiştekî hinka nas bikim. Ez keskî nas nakim wê derê. Ez derketim min dostin hevalê xwe ji Amûdê dîtin. Wan pêrgî hev bûtin min dest bi kar kir. Me li Lubnanê 2009 û deha me komek Newrozê ava kir. Ji me aciz dibûn. Hinek endam hebûn ji min diqeherîn. Digot ya digot ev han wek banzînê ku ya tu çi stranê dabê ber wî dibêjû maşallah wilo yani tiştek di hundirê vî însanê de yê zû fêrî tişta dibe. Ê mamosteyê muzîkê gelekî jî hatîbû. Stranên didan min wilo min. Ne nû min ji hevalê xwe xweştir dikir, bes nû nû min tabiekî did da stranê. Min ew rengê Lorensê Amûdê dixist wê stranê de. Roja bû dora min, min raş laqit û min got tembûr da çi? Yekî hat defşek da min ser mesrehê got her biqelalo tu nizani bistirê. Yekî endam bû di komê de. Ew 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 xwest got min bişkîne ji bo ez dernekevim nistirê. Ew defşa got da min. Xurtbûn da te. Xurtbûn da min. Min raş laqtê xwe. û min tembûr danî û min ji ê orger golêx û min strand. Weyne ne hen li cem ez karim wan jî bikim belge pêş tekim teqrîben dora 1500 li saha rewşê hebû. Li wê de Lorensê Amûdê wilo dengê xwe giyand wî miletî. Ji ber ku min ji muzîkê hez dikir min dixwest ez tiştekî biqedimînim, tiştekî pêşkêşî milet bikim, guhdarvan, hunermendên ku gi bixwazin vê kedê bikin gerek zehmetî jî hebe û gerek xweşî jî hebe. Ew zehmetiya han ew a yekê bû wexta ku wî însanî dev ji da min û şiûrê min şikena bi rastî. Yekî diba belkî nikarîbû bistranda. Na, min got muzîk ji wilo mestir e, xem nake. Belkî ew wî ez nas dikim bê mebest çi bû ji wê merselê. Min rahişt megrîfona xwe min stra. Stra û kêfa xelkê û kêfa wan ji min re hat û kêfa min ji wan re hat û me gelekî tiştên xweş derbas kir. Piştî wê nakê te dî îca şoreşa Sûrî dest pê bû. Em hatin bajarê xwe Amûdê vegeriya. Efû derket te dî. Ez hisiya min wê azadîk çêbibe li welatê me. Ê em hatin Şamê ez mam min dî raştin sîlah, min dî kuştin çêbû, min got ez neyê sîlah im. Ez ji nav muzahara derketim yanî ji nav wan vexwendinê ku derdiketin li şar'a û doza azadiyê dikirin. Min xwe ji nav wan kişand ji ber ku yanî hevalek min li kêleka min şehîd ketin. Li Şamê li Riknidî min xwe ji nav wî xwînê kişand min got ez nikarim. Bi rastî ez ez tehmûl nakim ez nikarim rajim sîlah yanî dijî hinka be ew dijî keskî. Ber got daxwaziya me ji destpêkê de azadî bû got ge em çanda xwe bi rengekî silmî pêk ve bibin. Ez hatim Amûdê, min xortê Amûdê dît, ez bi wan re derketim muzahera, li vê dekê me gelek çalakî kirin. Ez hisiyam dîsa jî li vê derê ne tiştê ku ez dixwazim pêk tê. Ez dihisim ino yanî fikrê ku ez dixwazim ne ew bû. Ez hisiyam ino her kesekî ji xwe rêkek girtibû, her kesekî û bi riya bi rêkê diçû. Yanî ez naxwazim bînim ziman. Min serê min ji wê ji wê şoreşa ku li vê del Amûdê dest pê kir, ez destpêkê ez ne pê re bûm. Min raşt xwe min got ev şoreş Heger dewam neke 30 sal wê wek herba ehlî a Lubnanê be. Zêtirî 30 salî wê dewam bike. Ew xewna yanî ew fikrê ku min Lubnanê dît û ez fêrî te dî ez geriyam min nas kir bê çi merseleyê. Min ji dev Amûdê berda bi xemgînîkê bi rastî û ez çûme Tirkî. Îca ez çûme Tirkî jî li wê derê min dîsa karê xwe yê hunerê kir, karê muzîkê kir. Ez li metamekê biçûk min distira. Xelk dihatin ji xwe re çayê vedixwarin, qehwe vedixwarin û min ji wan li tembûrê dixist, tembûra xwe û stranê xwe min distrand. Yekî televîzyonê hat wê derê. Hat wê de li min guhdar kir ku hat cem min got ez karim numara te bim, min got xêr e, got bernamicek me heye, programek me yî hunerî heye. Min got icak il ferec ya ferec. Min got hunerî got e. Min got çi ye? Min got wek ev bernamicê ev ê talantan e got e. Got navî min ciyawaz in. Tu jê re amade yî? Min got ez hazir im. Reqeman bib. Got tamam. Gola kêfa min ji te re hat wilo tîpê te, staylê te û ez bawer im tê bi ser keve, dengê te xweş. Min got tamam. Wala min bernamecê xwe la min got kengî got roja lehdê. Min got baş e. Wê çaxê ez xeyat dişixulîm li Stenbolê jî. Ne bes karê hunerê bû. Taban di wê navberê gişî dijî hevalê Alan. Gelek hunermend û helbestvan têkiliyê min bi wan hebû. Yanî bi xwişka min tije stran bûn. Ji wan stranên gelek hunermenda stran dabûn min. Yanî baweriya wan bi min hebû ino ez talentek im stran tiştek li cem heye ez karim yanî biqedimînim. Ew bernamecê han wexta ku dest pê bû ez roja lehdê çûm got saet 8 sibaha tê li wir bi. Ez 8 sibaha li wir bûm Numerak dan me wek ey televîzyonek bernamecekê talanta ê bêjin The Voice, Kurd Idol, Arab Idol ev bernamecên ku hûn ser ragihandinê û televîzyonan dibînin. Reqemek dan min jî tembûra xwe li piyê xwe kir û ez li bendî dora xwe me reqema wê ana ez berî gişa çûbûm 8 bû ez heft û nîv li wir bûm. Min got xelas ez ê di ana derbas bim. Ez bînim hema kî yek tê û dibê wallah bernamecê me heyî wextê min tune wî derbas dikirin. Kî yek tê û bê reqem. Tên dihatin stranê xwe digotin ji wan qeyd dikirin û digot tu necihî. Şoxlê xwe li xwarzê pê. Erê lo tu necihî tu necihî tu necihî ez jî li bendî dora xwe min. Ev kiş necihîn û ez saet 8 sibaha ez li bendî dora xwe mam heya adin rojê 4 sibaha. Ji hingî ji westiyam ji bê xwarin bê av bê ez belkî ey deqe van tekin te her derbas bi bisecilîn tu pê xwe pêşî lejneyek yanî min çentê tembûrê vekir û sar bû jî bi rastî Stenbolê. Min xwe di hundirê çentê tembûrê de wilo ez zeîf bûm wê çaxê ez wek te bûm ez ne wilo qelew bûm. Min xwe di hundirê çentê tembûrê de wilo min xwe germî wilo germ kir û min çakêtê xwe jî wilo bi ser xwe da kir û tembûra min di himêza min de bû. Min saet 12 bi şev wilo serê xwe danî saet dora do sê min çavê xwe vekir min dî hîn dora min nehatî. Min ji hevalkî gotibû hema ginavê Lorensê Amûdê da ket bal min. Saet bû 3:30 wan der ez çûm ser çavê xwe wan şişt ez ser bilata raketibûm teba. Ez bînim lejne û ê bernamic ê yanî ê mutehedê wî bernamicî got bişîne qenata Kurdistanê wilo nakokî wilo got no bes zehmet e em nema karin keskî guhdar bikin. Yanî evayê ev 13 14 saet çêbûyê em nema istiwab dikin kesê me bir bes yanî hew û ez jî li bendî dora xwe me 8 sibaha. Ez bînim ew tişt çêbûyê min nas kirin û xelas yanî ez ê vegerim malê yanî wilo wilo Tu westiya. Ne bes westandin yanî ew hestê gogim ji saet 8 sibaha ez jêr wilo amade bûm çarê adên rojê çarê sibaha şikest ez li bendî dora xwe min dînim min û lejne û ê xwediyê bernamej nema li hev dikin. Min nas kir wê yanî wê tiştek çêbi yanî wek dibêje ihsasê min hebû. Şuûrê min ji min re got. Hestê min di wê deqê de şixulî. Wela got tamam got got bes mamosta ma şeş heft insan mane bes wan jî xelas kin û xwedê werin. Wela min dî lejna rûniştîn bi hev re diştexilin hay wan ji min jî tine. Tembûra xwe rikûman ê teknîkê got hazir min got hazir. Tembûra xwe wilo kir wilo hema min perça ewil ji stranê negot. Îca wê çaxê yanî miştaqê te me teqiya bûlo. Yanî kê lê guhdar dikir digot stranek waw. Min got miştaqê te me min dî got bisekin. Got çi? Got kê ji te re gotiye bistirê? Ez jî matmayî mam lo mam behetî min got. Çi bîtê ya? Min got çi bêtê? Got kê ji te re gotiye bistirê? Min got welleh ez bawer dikim gelek stran çêkirin û ez dixwazim di vê bernamecê we de ez dengê xwe bigihînim gelek heba ji ber ku imkaniyatê min tune ez strana bisecilîm belkî di riya vî bernamecî de xelatek heye hûn got ne dengê te neyê stranayî û ji kerema xwe re xwedê bi te re. Min raşt tembûra xwe piştî 20 saeta li bendî dorê ser piyê xwe kir û ez vegeriyam malê. Ez vegeriyam malê min di hundirê xwe digot min got roja ku wê bê ew hunermendê got ji min re got her mala xwe cê got ez lê bisekinim wê ew temennî bike. Min ev xist dilê xwe de. Min got vê zûlo bikim. Ji ber ku ez xurttir bûm tu dibînî bê zehmetî ji ez vegeriyam min xwe xurttir kir. Ez fêrî muzîkê bûm, ez çûm cem mamosta, ez fêrî bexlemê bûm, tembûrê, em gelek amûr bi kar te anîn wilo ez ez yanî hingî hezkirina min ji muzîkê re hebû. Salek têr neçû bernamecekî dihat. Ew jî tabiê Kurdistana Başûr bû bes ez li Stenbolê bûm. Vê carê ê got bi ser keve divê here live li li Hewlêrê li dar xîne yanî em bêjin qonaxa sisiya û çara û domahîkê yanî a dawî a fînalê jî ez bêjim. Ez çûm bernamecê rasen lejnê min qebûl kir. Min stranek hazir kiribû min lê xist rasen min qebûl kirin ew Strana mamoste Nîzamudîn Arîç bû a Şahim Delala min. Wê çaxê dengê min trend li ser YouTubeê geleka yanî muşahedat anîn bi rastî. Îca min ji wê ji dest pê kir rasen min qebûl kirin got min parça ewil xelas nekir. Got wa te baş xwe amade kirî got her bijî ji te re Loresê Amûdê tu bi ser ket. Em ê te li Hewlêrê bibînin. Qaxetek dan min û pasaporta min ji min stende. Qaxetê min çêkirin. Got heftiya bê ê got bi ser dikeve wê bê Hewlêr. Teyare ji min qut kirin Stenbol, Amedê. Em li Amedê daketin. Amedê basek hat me bir em çûn pira Brahîm Xelîl. Û ca ew çîroka ku dest pê kir zehmetî ca te bû zehmetiya qaxeta. Ez giyam Brahîm Xelîl me Brahîm Xelîl derbas kir. Îqama Tirkî min re bû min derbas kirin. Ez giyam Brahîm Xelîl. Li Brahîm Xelîl Me ala Kurdistanê dît. Wexta me ala Kurdistanê dît ez nema zanîbû çi bikim. Bi dengê devê xwe şibakêr derxist, hingî kêfa min min gelek henek dikir jî bi hevalê xwe re bi rê de min qêrîn da. Min qêrîn da wêneyê min jî hene min bi wê de bi pêşmerga re min sûret girtin wê çaxê 2012 bû berî ku ez derkevim Ewropa. Mixabin ew kêfa min negiya serî. Ez ê yekem ji Rojavayê Kurdistanê ez hatim hilbijartin di wî bernamecî de û ê din giş ji Bakur bû. Nefesa min çû hat giş bi rê ketin ban min kirin got ji kerema xwe re tu dakev nava min qetiya min got tiştek heye. Wilo te dî wexta got te dî em bêjin qurçînî ji mehda me re tê lo ew qurçîniya ku hat te xelas ihsasê te cihê xwe de yî. Min nas kir ez nagêm serî ez nagêm wî bernamecî. Min ew daketim cem wan min dî ê esayîşa ji min got ê eleqata got tu Sûrî çê nav derbas. Min got va îqama min î Tirkî got ev îqame ji te disemihîn tu bi dimnê Tirkî di bigere lê çê nav derbasî Kurdistanê. Min got ji Amûdê im law walla ji Amûdê im yaxî ez Kurd im baz Kurdî bi te re diştexlim. Got got kefîlek ji te re lazim û niza çi. Elmuhim hesabê yê nekiribûn bes ala esas ê îzaa û televîzyon ji me re wek dibêje yanî muwafeqa a a televîzyonê hatî kî bikar derbas be bes îtîrafê bi wê muwafeqê nekirin got ji ber got Sûrî divê hesrin ya kefîlê te ya wê dekê nizanim icraatê wan î qanûnî hebûn ser neketin. Ê hevalê min divê sibaha bigihên Hewlêrê wê derkevin ber heleqa ewil e saet heştê sibaha gerek sê çar bigihên Hewlêrê heştê sibaha bernamecê wan ê dest pê bike heleqa ewil. Min min serdek şandî di mewdû de. Na na adî mamoste em dixwazin tu behs bikî. Ji ber ku te qala Ber zehmetî heta tu bû navdar helbetê gelek zehmetî te derbas bû. Ez vegeriyam Hevalê xwe min ji wan re got xeyo êwa hûn herin û yek ji we bi ser keve ke eno ez bi ser ketim. Hingî dilê min ji wan re dixwest. Min got herin Xwedê bi we re bi xelas ji dev min biqerin êm ez nikarim werim ji ber ku hal û mersela qaxetê icraatê wan î qanûnî ne ez ê vegerim. Ez ê çilo vegerim? 5 milyonê Tirkî min re. Ez ê herim ku ez ê vegerim ku pira Ibrahîm Xelîl tê veger hîna pira aliyê Tirkî sê kîlometr di navbêna wan de yî. Min got xeyozê xwe bide birîn. Min herin şifêrê basê got zanim got her Xwedê bi te re be. E kuro ez ê xwe lêxim çilo wê wê Xwedê biqedîn. Ferece heye. Ha. Min ji ê pêşmerger got min got ka kijan riyê ez te vegerim got tê di vir veger tê bigihê aliyê Hacizê Tirkî. Ez giham Hacizê Tirkî ez derbas bûm. Min ji wan re got min piçek Tirkî zanîbû wê çaxê. Min got ka ez ê çilo vegerim Cezîra Bota, Silopiyê ya jî ez vegerim bi aliyê Diyarbekir Amedê. Got welleh got gaziyek 5 kîlometre dûrî vir heye. Te xwe giyand wê gaziyê got servîs tê wê derê. Û ê min jî yanî westandin û te'b û bê xwarin û bê av tiştek ez giyam gaziyê. Ew 5 milyonê min re min ji xwe re avek û piskewîtek pê kirî. Perê min xelas bûn. Ez li bendî ê îzaa û televîzyonê Stenbolê got li min vegerîne. Ez ez jê re bêjim min va ê min ez vegeriya. Ez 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 kadirekî wem yanî ê peşdarî bernamecê The Voice bûbûm. Wilo The Voice Kurdî bû navî ez bêm qey. Û ez vegeriyam. Ez ê gaziyê min jê re got saet yekê bi şev ez giyam cem wî. Min got servîsê ê Foxê erebê got me bibin aliyê Silûpiyê Cezîra Botana me bigihînim bajarekî ku ez karîbim xwe bigihînim dost û mirivê xwe xelkê min li wir hebûn yanî. Ew telefona min jî vemiriye. Betarî tê tune bû, şahin jî ne min re bû. Telefona kulom terga bi min re bû. Herê bi rastî. Min got wella saet şeşê sibaha wê servîs bê. Şeşê sibaha servîs wê bê, wê Fox bê heta bibe Silopiyê ya Nisêbînê ya Amedê ku de dixwaz. Wella min diyê Foxa Nisêbînê hat. Min got xeyo min bigihîn cîkî got ew beng lê hebe, navê Zîraîyet beng bû. Ji ber ku pere wê ji min re Stenbolê bên ser reqema min telefûnê. Got ser çava got Cezîra Botahê got bes wê saet neh encex vebe em saet heft em ê te bigihînin wir te li wê de deynin. Min giyan Cezîrê. Cezîra Bota min got min jê re got min got xal min got pere min tune. Got ji ku yî min got ji Rojava me. Got yaw pere çi ne yaw wer siwarê law çi bela te yî ka wir tu li welatê xwe yî. Welleh min siwar kir û min avêt Cezîra Botan li wê dekê Ez telefona xwe şehinandibû di destê wî de seyara wî de cê şarja telefonê hebû. Ji min re şehin kir û ez li Cezîra Botan telefon da Stenbolê. Ji min re pere şand riya bengê re û ca min ez li dîsa li servîsê siwar hatim ez vegeriyam Amedê. Merivê min li wir hebûn pêşiyan bûn min wan dît û ca dû re min şandin Stenbolê. Ez vegeriyam Stenbolê dîsa xewnê min perçiqîn bi rastî. Çilmisîn min nema karî bihaw min got ez nema distrê. Û min got ji dev hunerê nema karim yanî zehmetiyê qaxeta hebû. Rabû xwediyê met'amê Stenbolê dîsa mir ştexilî got xeyo wer xelk dawa te dikin got xelkê me yê Rojava tên vir bihîstibûn tu li vê de kar diki tu strana dibêjî got çend cara behsa te dikin got min ji wan gotî Lorensê Amûdê tê vir ez silavê xwe jêr çînim Şahmêran kafê bû li Teqsîmê bû. Ez dîsa çûm vegeriyam cem wî min civatek amûdkî dicivand, xelk li me divetehewyan, kesên digot dihatin diherin Ewropa ya ji Ewropa dihatin dihatin wê qehwê çayek vedixwarin û bi min rûdiniştin me stran ji xwe re digot. Li wê dekê ez pêrgî qaçaxçixî bûm û min derxist Almanya. Û piştî wê îca tedî li Almanya zehmetî nemabûn. Piçekî rewşa min î aborî baş bû, min karê xwe yê hunerê wê çaxê bi ser xist. Ew çîroka min ji wer xweş. Katî şebeş. Xwar xwar felqak şebeş. Lores bi rastî çîroka de him xemgîn jî him ji milekî din jî hêzê. Hêzek hêz tê dihê yanî. Yanî ev qase zehmetî ter derbas bûn lê te vîn û îrada xwe ti carî te neşkenan. Her bijî ji te re Lorensê Û hertim ez dibêjim hezkirinek hebû Alan. Min dixwest hertim hevalên min li pêş bin. Min hertim xizmeta wan dikir. Min digot ê min ji min re ne giring in. Bera hevalên min pêş kevin ê min ji min re ne giring in. Ji bo wilo tu mirovekî dilxwaz î jî tu giya vê astê tu navdar bû. Lê ana em çi bibihîzin ji dengê Lorensê Amûdê? Ji xwe ji bo ew strana miştaqê te me got min li ser wê dikê got, Xwedayê hunermend ji min re got bes çênab tu bistrê, yanî tu neyê stranay. Ji xwe ez bi wê stranê hatim naskirin, ez ê miştaqê te me bêjim. Kerem bike. Ferîd. Na. Tê bes uslûbê piyano bidime. Felit derkevim piştra ez ê bidim wayî. Ey bravo. Tamam. Miştaqê temme Ez hemû gava Bêriya te dikim Herû lila Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedê silava Bêriya te dikim her olê nava Dîtna te dixwazim bo her du çava Te nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, şêrînê lê delalê. Nabînim çi malê, nabînim çi malê, şêrînê lê delalê were lê. Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de lê lê. Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 da lê. Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de la lê. Şêrînê lê de la lê were lê. Were lê lê de were lê lê de lê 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 de lê lê. Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê. Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê. Şêrînê lê de la lê were lê. Her gavê ji bo te ez dilbirînim Debara min nayê goste nebînim Berwakî ji bo te vay ez dişînim Vaye nexweşim ez dil bi evînim Her gavê ji bo te ez dilbirînim Debara min nayê goste nebînim Perwakî ji bo te vay ez dişînim Vaye nexweşim ez dil bi evînim Te nabînim çi malê nabînim çi malê Ez nabînim çi malê şîrînê lê delalê Nabînim çi malê nabînim çi malê şîrînê lê delalê were lê. Were lê lê de were lê lê de lê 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 de lê lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Şîrînê lê de la lê were lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de lê lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Şîrînê lê lê Bijî ji we re, bijî destê we sax bin. Bravo. Her bijî ji te re deng li dinyê bê mamoste. Destpêka te hat bajarê Amûdê bi xwe tu nexweş jî ket. Ez tirsim tu çavînî bû. Ji xwe ana min. Vêya bêj, vêya ji me re bêj. Te behsa vê nekir ha. Tîpê hunerî, tîpê ê muzîsyena wê ji min fêm bikin. Min sê tebeqa stran daxistine. Yanî ez ana ser do distrêm. Bi rastî yanî te dît bê ku axa welat û bêhna welat ket pozê me, bêhna welat min sê roja di mistejfê dişt. Wala me bihîst mamoste Telal ji me re got. Sûret ji te re hat. Ji xwe ez dibînim yanî bi rastî wexta we min şer'ê dît ew roja sisiya bû ez dawiya min hatibû û min a çara li Qamişlo ez dîsa çûm mistejfê. Dîsa di cara rezaz ji mir danîn. Yani ha nefes amîq. Nefes ana dirû tê biçkî bes hîna dengê mostiyayî bi rastî yani ji xwe kesê ku guhdar bike wê nas bike bê sedema wî nake çi ye. Texyîra a menaxî cew em ne noz nazik Yani çavînî nebûyî. Belkî. Baweriya min van tiştan heye. Ez ê belkî yanî texyîr cew çêbûyî ji ber wilo ji ji dirê de jî ez gelkî westiya. Tu bi xwe zanî yanî wê çaxê pir li ber avê çûbû. Em gelekî westiyan heyam di riyê de em giyan Rojava. Ji aliyê başûr heyam derbasî Rojava bûn. Rehetî hebû bi rastî bes te dî zehmetiya rê û çûn û hatin û yanî umûrin û serafîz û guhertina rewşa hewa û ba û toz û qerbalix Zanê ma ecac li me rabû. Erê wala. Belê mamoste em derbasî mijarê strana bibin. Li gorî nerîna te çawa hunermend karê staylekî ji xwe re ava bike û çi giringiya wî staylî? Bi rastî pirsek hunerî xweş e, belkî ev cara yekê tê kirin. Tu jê hatî ala. Ew em bêjin te dî ana ez li dengekî guhdar dikim ez bêjim meselen gelek muqelidê Şivan Perwer derketin. Em ji ê mezin dest pê bikin. Lê kanîn. Yani ser dikê Newroza min gelek deng guhdar kirine. Nefsa te pişta xwe da wan te digot Şivan Perwer. Bes yani ke min sûde ji wan tecribê xwe ne, tecribê ku min dîtin ser wan çi kir? Gelek deng wekê Şeyda derket. Gelek deng em bêjin muqelidên mesela Birader, Xelîl Xemgîn. Bes wa ew hene. Yani ez ez weke xwe çaxê min guhdar dikir, min li vana guhdar nedikir. Ez çûm li ê esas min guhdar dikir. Bes hertim hertim ez dibêjim ez wek mêşa hunguv im. Ne noz xwe tiştekî baş dibînim ya xerab ya ne xerab. Tu behsê dikî. Ez behsa vê yekê dikim wek mêşa hunguv. Min ji hemû gula vexwar. Yanî min min hunermend li Lubnanê dîtin, min li Tirkî dîtin, min li Başûr dîtin, min li Rojava. Yanî tevgera min î hunerî hiwayetek min hebû ala. Ez huner li ku baz diçûmê. Yanî bes min dîtiba eno cî keyî hunermendek lê ya helbestvanek lê min xwe digiyandê. Ez diçûma ba wî, ez fêr dibûm ka çi li cem wî heye. Wê çaxê ragihandin sosyal medya wan tune bû. Em bi taba niga bû yanî. Yanî bîranînê min ê Helebê hene, bîranînê min ê Şamê gelek hene, Lubnanê gelek hene. Ez ji te re bêm heleqak têra mû te nake. Belê. Roj ince xiroj ince 20 sala de min tiştin bi kurtayî ji te re gotine. Belê. Min bi xwe xwe ava kir. Min got divê ez staylekî bi xwe çêkim. Em bêjin were veger staylek min ê destpêkê ser tembûrê. Çima ew stayl li guhê xelkê xweş hat. Wê çaxê ez fêrî new'ê ritima bûm. New'ê îqaa. Yani mesela min nas kiriba çar ser çara çi ye, şeş heşt çi ye, meselen di do ser çara çi ye, meselen romba çi ye, em bêjin vals çi ye, sisê çar çi ye. Ê muzisyen belkî van gotina ji min baş digihêjin, fêm dikin. Stranên ji mir dihatin, em bêjin silavên jêr meselen mamoste Masum Şikakî, ewî bandora wî yanî wî gelekî xizmeta min ji ber ku gelek helbest û stranên paqij danin. Li min negire ticar dîlber a yekê me got ji gotinê Xalid Omar û awazê Masum Şikakî. Û a miştaqê te ma dua jî dîsa gotinê Seydayê Keleş û helbesta Seydayê Keleş e û awazê Masum Şikakî. Lê wexta wî da me wî bi rengekî çep dabû me. Bêjin îqaa çep mesela miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedê. Ê ev îqaa han muzîqiyen tu têd bifikire tu wî giran bike wê bibi şeş heşt an bêjin slow rock. Mesela teng dire tekeke miştaqê te mesela miştaqê te me ez hemû gava bo te di wilo fikrek minî muzîk yani fikrek minî musîqî hebû min dixwest ez bigihînim min got ev gotinê xweş û ev lehna xweş piçekî kêm bibe wê nexweştir be cana jê ev ev pirsgirêk di stîdya çêdibin stîdya tewzî'ê ê muwezza musîqî mesela cem ê ne em bêjin ana pêşketî ana ez behsa ana bikim gelkî pêşketine gelek saziyê me û cê stîdyê me û gelek derfet vebûyî derfet vebûyî û giş pêşketin dîtin YouTube çêbû û miletê Kurd ez hertim dibêjim miletekî zaneyî Tu bideyê wilo ew ew wilo wek agir û bi pirêzê dikevilo gişî di ber xwe. Ji ber ku hingî ku îtîhad hingî zehmetî nekişandî gava ku tişkî dibîne lê zêde dike. Tanas kir yanî ev veya tarîxa dinyayê gişî dibinar. Yanî gelek rewşenbîrê Kurd xizmeta çand û zimanin din kirine em bêjin yanî di mesela çand û ziman û hunerê de. Ez behsa wê yekê nakim bes ez behsa ino talenta li cem mirovê Kurd Wexta ku çêdibe talenta yî pêr çêdibe. Fe ev jî yek ji wan talentê min bû. Yani ixtiyara min ji îqayê re, ji awazê re û ji gotina re ew hiş ku gil Lorensê Amûdê çêbibe. Min tu yani min hayla stran nedigot. Yani mesela bêjin ev strana han mesela dîlberê derba te derba xincerê te te min kuşt bi evîna xwe wilo hesiyam gotinê rekîkin ew jî xweş in civakî ne. Bes min guh neda wan gotina, guh neda trendê xelkê go gê meselen evîndar bi, murahiq bi, go ji bo strana min hertim di telefona wan de bela bibe, min guh neda we ya. Min guh da çanda ziman û awaza resen, awaza rast. Ji bo lê vegerek çêbibe. Çavê, yanî ana vay piştî 20 sala tu ji min re dibêjî ka veger miştaqê te me, ka veger li bin dara evîna te, ka veger meselen tu li kwî de bicî bûye. Yanî wana bi awaz, yanî însanin jêhatî bi rengekî seh helbest kitimandine û bi rengekî paqij awaz jêr çêbûye bi bi yanî bi mêzûrê seh yanî wexta yê muzîsyen radcê lê di mere dibînin no seh sola wê lê dikeve. Ev ev jî hişt goge tîpek taybet ji Lorensê Amûdê re çêbibe. Ez di wê de jê hatîbûm belkî. Destpêkê zehmet bû mesela dengê wan gelek şixul jêr diva. Me ew jî ez ser westiyam li Şamê min xwend yanî min solfêj xînayî kêm zêde salkê min xwend. Li cem ensa xwe silava jêr çînim. Araks keşkeciyan bû tê bîra min. Xerîca Mehd Alî a musîqa a İtalya bû qismê ê Bavarotî ê opera yanî. Em li cem wê xwend min dixwest ez bi rastî bigêm rengê ku ew giyayê. Îca tu bi xwe zanim mesela şoreşê û aborî û zehmetî min kişand li Şamê min nema karî bû. Ez mam li ser rengê xwe yî şerqî, gog ez wî dengê xwe yî besît ez bidim hezkirin ji wan xelkê me re ê gog ana alîkariya min dikin. Û du tişt tenê di dinyaya min de hene. Ya yekê go ez Lorensê Amûdê wek xwe min nayêm guhertin. Û resîdê te hezkirina gelê te yî. Hezkirina gelê min. Berî te got. Ewaya ez hertim dibêjim tiştekî min tune yî. Yani mesela İngilizka min ji sûka septê tizbiya min Xwedê di heqê deh werqê sûka Qamişlo saeta min a esliyê xuyayê ez bêjim ev eslî çakêtê min jî ji ji Siwandayê Alman zanim pê heqê 100 werqê ne ji bo feqîrtiyê û çî bes qezdan pê qemîs jî hineka dayî te em neqlekê min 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 şanoyek ser çêkir li mesreha Şamê Wexta ku tedî hunermendê me hingî astengiya dikişînin, îca hunermendek derdikeve distrê, ez birgir dirim, ez dibim wel, ev ya çakêtê min xwe kiriye ha û ev ê dimlê nav qemîsê min e. Astengiyê hunermenda pir in bi rastî, rewşa wan î aborî. Yanî ana ez hertim dibêjim, huner nade te. A kurdî ez dibêjim ne, tê bidêyî û ne bi minnetî ye. Ez ti carî minnetiya xwe ne li hunera xwe dikim û ne li kesê goge alîkariya min xizmeta min dike. Ez wî hunerî çê dikim, ez xizm ana ez şofêrê seyarê dişixulim. Ez li Almanya şofêrê seyarê dişixulim û ez hemal û etal dişixulim. Ez wan pera dikim xizmeta hunera xwe de. Û bê minnetî ne ne ji keskî re dibêjim ka pera bidime, ne ji keskî dibêjim çima hûn li min xwedî derin. Na bil'ekis kêfa min tê. Ez stranekê çê dikim alan Wexta min rûdinê dibê ew strana te çi xweş e, ji min re bi wan perê dinyayê gişî ye. Wexta ku yekî muzîsyen dibê mamoste ew strana te çi xweş e, di vir dibine tembûr çi kiriye, di vir de gîtar çi kiriye. Ew ji min re yanî ew merqçiyê musîqan e lo. Wek çilo merqçiyê kevoka em yanî kêfa min ji vê her tê. Û ez ji wî tiştî hez dikim yanî. Yanî hezkirina wê min gelek cara ji dev berda. Yani ji xwe pêkenokek heye hunermendek ez navî ew deşte bernadî. Min min postek bela kir ser Facebookê min got xeyo min got beş min bêjin ka çima dernakev live ka çima strana nabêj min got xeyo min ji dev hunerê qeriya. İca hunermend kî nivîsan got yani te diye dibêje i'tizal lo qedemte i'tizalek mamoste min got ew ji min re bê mamoste lo û ew post hîn li cem wî tehdîda didime. Bê bina vat şuhurî jî Mina mişter got ew posta teyîn cemê te çar cara îtîzal kir tu çar cara vegeriya. Wê ji dev min neqeriya bi rastî ne no min ji dev neqeriya. Mamoste berî em derbasî strana din bibin ez ê behsa tiştekî bikim. Li gorî nerîna Lorensê Amûdê ji bilî teqlîd te dî anha me behsa stayl kir berovajî wî teqlîdê ji bilî teqlîd çi stranê dikuje gelo? Ana mişter got giz yekî bibînim dengê rehmetiyê Mihemed Şêxo bistrê ez lê guhdar nakim ez vegerim esas. Ez ser xwe dibêjim. Lê ew kesê goge bixwaze ew dengê mana tu tikari dengê Mihemed Şêxo derxe ew tu dengê Şivan Perwer derxe di çanda xwendinê de çanda gitahara fêrî muzîkê bibe tu diri cem istazê muxtas. Ew bi rastî ew ensa muxtas xama dengê min derxist. Berê min jî min teqlîda hunermenda dikir, min dixwest dengê min bibokê hinka bes bi mir dernediket yanî. Bes wê ensahan wexta ku solfêj xînayî da min, ji min digot mesela vê tîpê di vir diwilo bik, vê tîpê di vir diwilo bik, hiş digot ku dengê min birewide. Yanî qirka min hiş îca îca piştî ku dengê min alametê musîqa nas kir, wê çaxê xama dengê min xama dengê min hate xuyakirin. Yanî ino Lorens Lorens e ne kesekî din distrê. Wexta tu pişta xwe bidim tê Lorens guhdar bike. Tê û û a mersela teqlîdê û mersela ino çi stranê dikuje na ne dor de yî. Gerek kesê ku bistrê stranê ji xwe re çêke. Stran çi ye? Meşrûek e. Meşrûeke hevbeşî ye. Yani karekî hevbeşî ye. Ez îro ro stranekê zê çêkim, divê ez helbestekê hilbijêrim, xweş be, ê go dayî min gerek helbestvanekî jêhatî be. Silavê min ji helbestvanê go bi min re kar kirinî giş giş ê go min bi wan re kar kirî giştik yanî dost û hevalê min in û çanda ziman diparêzin bi rastî. Yanî ez te re navê yekî bêjim ez nikarim. Ber go pir in. Ji berî 20 sala ez stranê wan dibêjim. Cegerxwîn û dak. Yani min helbestê Cegerxwîn gotine, stranê Cegerxwîn gotine, Seydayê Keleş, Xemgînê Remo, Ferhadê Eçmo, yani silavê min ji van mamosteyê nav navê wan û qedir bilind ê go li jiyanê ne Xwedê emrê wan dirêj ku ê go herin ji rehma Xwedê û kesin nûjeng yani ê Xalid Umar, Xalid bavê Alav birê min e, Ebdselam Fato silavê min jê re ana pênc berhem hî di alboma min î neh de ne. Te behsa vaya jî nekir, ez ê behsa vê bikin a got. Çima ez hatim Amûdê min pêş berhem xwe anîn min li Amûdê û Min dawî dişte pirsyalê te va zoran. Na ez ê bêjim. Min carekê zora te bir vê carê te zoran. Em ê behsa veya jî bikin. Îca ê hunermend gerek tişkî taybet bi xwe çêke. Yanî stranî wî taybet hebin. Çandek jî bela bûyê mesela stranek got bû trend. Xweş e ne? Em bêjin strana hunermendekî hat bû trend. Xweş e. Wê herin wê rajin wê stranê wê deyne oxnîtî li cedîda strana minî nuh. Yanî wexta got navê wî hunermendî bêje ev cîlê nuh derketî nifşê nuh ez banga min ji wan re yî. Îro ro Lorensê Amûdê çima bû Lorensê Amûdê wexta min strana hunermendekî got em bêjin Mehmûd Abû Semra ji Efrînê silavê me jê re Şahîbanê Efrînê belkî di wî zemanî de gelekî bi nav û deng bin bes min hişt got di roja me îro de di nav hemî keça de va qederê emrê min xwar Gi bihêlin li dengê wan vegerin, herin li wî hunerî guhdar ew hunermendana gelekî tiştin xweş şixulînin. Ji ber wilo min stranê wan anînin ziman lê min navê wan li ser ragihandinê û li ser sosyal medya min berî navê xwe danî. Ji min re cihê serbilindayî bû. Fe îro ro gava tu strana Lorensê Amûdê bêje xeyo bêj bes ne bi navê Lorensê Amûdê deyn. Veger strana esasî wek ê esasî bêj. Çima tu bi stayla Lorensê Amûdê dibêjî? Ev yek Ev yek cê ji min re ez rexnekê dikim li wan kesên nû hatî. Ew kesên nû hatî hûn bixwazin fêr bibin û bixwazin nas bikin bê muzîk di erf û adetê muzîka me de û exlaqê ku em ser xwedî bûne tê hirmeta ê helbestvan bigire, hirmeta ê awazdaner bigire, tê navê wan gişa bîne ziman. Ji bo sibe yek were strana me bibe, nas bike bê kê gotî, kê helbest nivîsandî. Ev mersela teqlîdê û mersela ez strana filan û elan û bînim û ez dengê xwe belav bikim û xunî tije na ev ne huner e. Huner wexta got tu stranekê biafirînî. Wexta got tu tişkî nû li stranekê zêde bike bi taban bi bi alîkariya wî xwediyê wê helbestê wê awazê. Li kevnê te tune bê ji xwe nihê te jî tune. Lê mamoste anha em li çi guhdar bikin bi dengê Lorensê Amûdî. Allah Allah Allah. Min te dît bû nava bexşa gul sosina da. Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da. Min te dît bû nava bexşa gul sosina da. Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da. Wezne dîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim yar Were yarê ax were dilberê te derbe derê Elî Gewherê Wezne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim yar Were yarê ax were dilberê te gerde zerê Elî Gewherê. Axça dikim dilêm digirî dilê min digirî. Lê tu çima xmala min î tu wî emrê min. Axça dikim dilêm digirî dilê min digirî hayê. Lê tu çima xmala min î tu wî emrê min. Wez nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maşandim yar. Were yarê ax were dilberê te gerden zerê Elî gewherê. Wez nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maşandim yar. Were li yarê Elî gewherê. Wey her bijî tu her hebî mamoste Loresê Amûdê. Lawê bajarê Amûdê hûn jî paşnava wî hunerî jî Amûdê me îro gelekî behsa bajarê Amûdê kir. Ji ber bajarê Amûdê hêjayî. Girê Şermola û Lorensê Amûdê û Orkêş li Amûdê ma katê çawa bikin? Civatek Amûdkî taybet lo. Fe ekîd mê behsa Amûdê bikin. Em nikarin berê xwe bidin Şamê û Lubnanê ya jî Elmanya ji ber ku Ez bi vê axê girêdayî me û ez ê her bimînim girêdayî û her tim bîranînê min gelek li vê derê hene. Û tiştê te di bernama me digot, te ti derê din negotî. Na rastî ji ber ku min rehetiya xwe dît. Ez hesiyam ez li malê me, li mala xwe me yanî. Ji xwe mala me yanî. He rast e. Bajarê me mala me. Rast e yanî ez di mala xwe de diaxivim bes min xwest giz vê van tiştê ku min di bernama te digot Alan. Ez dixwazim ku belkî bibe sûdak ji hin kar ji xwe re jê sûde bigirin, jê fêrî hezkirinê bin, fêrî rola civakî bin bê çawa mero kar civatekê ji ne tişkî mero civatekê ava bike û ez mirovekî kêfa min gelkî ez ji civakê hez dikim. Gelekî jî. Yanî ji zarokar zarok im, bi mezinar mezin im. Ez sînora ji tiştar danaynim. Li cem her tişt serbest e. Yanî ez ti carê dibînim sînor ji tiştar bê danîn wê serkeftin çênabe. Weke sînorê welata. Divê ji tinebûnê mero hebûnê çêke. Rast. Û ez yek ji wan kesa bûm ji tinebûnê hebûn çêkir. Belê. Lorenz ji me re behsa wilo pêkenokekê bik. Em ber bi dawiya bernameyê dirin. Ji ber behsa pêkenokekê bik piştre em ê derbasî mijara vê stranê bibin. Ev strana te anha got yanî mijarek mijar li ser wî çêbû. Lê pêkenokekê ji me re bêj Piştre em ê derbasî mijara stranê bên. Welleh gelek pêkenok hene yanî ez ez di wan de jî zîrek bûm. Yanî min gelek Yani bêjin di warê hunerî de tu helbetê tu gelekî geriyayî û gelek çîrok te derbas bûne. Lê ilim pêkenokek wilo tiştekî taybet te hebe. Bi rastî ez zê ne pêkenok e bes tiştek wilo li ber çavê min çêbû. Ez li civatekê rûniştî bûm, xortekî strana Miştaqê te me got. Min va ez jî ti carî negotî li derkê. Rabû hevalê min wilo li min dinere, bi min şik ketiye. Jê sual kirin got ka strana xwe bêj. Wê çaxê dengê min belav bû bes keskî nas nedikire. Û jê got strana xwe bêj ew strana te xweş ew strana te xweş. Rabû Miştaqê te me got. Miştaqê te me got û ez mav sedimî hevalê min jî li min dinere. Yani keçikê din û ez ê dizekim lo. Mesela ez ê dizekim xelas bû mijar stran xelas kirim got saeta te xweş. Ez xwe nagirim. Hevalê min jî bin çaval min dinere min birî civatekê esa ji wan bistirê. Min got gotinê kê bûn? Got ê min in. Min got awaz, got awaz jî ê min. Weyla. Rabû zilo rûnişti min got xeyo seydayê keleş rehma Xwedê lê bi mir. Dikare derewa lê bikim. Bes ya Xwediyê lehleyî saxî yaxî li Hesekeyî feqîr got tu çawa gotin min dî got hey got tamam min dî got telîfonek ji min tê rabû civatê gişî derket. Nas kir ez Xwediyê min wê çaxê îca. Û ew mijar dijê xwe dilo ma me behsa yê nema kir û me nehişt got civat xerab bibe. Û me ji xwe şevêrka xwe qedan. Wilo şevêrkek amûdkî bû me xelas kir. Em werin aliyê giran. Ev strana min te dîbû di nava bexça de. Gelek pirs û pirsgirêkê jî hene. Ka behsa wê bik. Berî ez ji te re bêjim gerek tu behsa wê bikî. Alan divê tu bernamecê xwe dirêj bike. Tê wextê bidim yanî. Wext ji te re lê piştî wê me herin stranekê me bi dawî bikin bernameyê. Tamam. Min te dîtbû min perçak biçûk berî 2017 de min got. Ez û hevalekî xwe êrîş silav im jê re ji Sinceqa Şêx êrîşê Paço. Ew gelek bi min re alîkar bû. Gelek stranê min bi min re lêdixistin. Min perçak biçûk çêkir ji wê stranê. Min xwest ez nas bikim ev stran a kê. Ji ber ku ez nas dikim awaz gelek li ser vê awazê hene. Yani gelek stran hene. Yani Farsî heye, Tirkî heye. Min xwest ez nas bikim bê xeyo hela bise just nabat ji xelkê re çêkim. Min bela kir keskî nas nekir. Hinka şerekî şer ser çêbûn. Hinka digot Tirkî, hinka digot Erebî, hinka digot Farsî, hinka digot Bulgarî. Her kesê ji xwe tiştek got. Piştre ez ketim erşîfek li cem heye ez marûf im divê çikê yani ez naskirî me. Min ji te re got yani hiwayeta min min muzîk dida hev. Muzîka cîhanî giş kî vedigeriya erşîfê min mesela dihatin mesela digot ev grûpa hin kî min digot mesela Kardeş Kardeş Tukter hevalê min Vedat ew jî ana grûpa gelekî mezin e. Muzîk yani ji min re ne bes ez bistrêm. Tevlî wê jî min bekerak li ku heba, stranek sîdîk li ku heba min tanî min dixiste cem xwe erşîv de. Gelek tiştin kevn li cem me hene. Yek ji wan ev min te dîtbû li nava bexça a lawkê biçûk. Wê çaxê lawkê biçûk bû Ristemê Îsko bû. Fe yani mijara me ji wê dekê dest pê bike min piştî wê nake min stran kamil li cem me hebû. Min stran kamil min gotinê wê ezber kirin û min bi hevalê xwe ew jî hunermend Rêzgar Oskan silavê min jê re got wilo em ji xwe rûniştî bûn me layfek vekir layfek TikTokê na wela yo naw bû û ez ser sosyal medya te dî naskirî bûm piçekî min ew layf vekir û ew stran me tê de got û wilo layê xaltîka min jî silavê min jê re Samî Qafûr Ew di sosyal medya de gelekî jê hatî bû. Ê min jê fêm nedikir. Ew meqtaa hanê wilo bi live me çêkir. Yani wilo rûniştinekin ne tescîl ne stîdyo ne tewzî ne tewzî musîqî wilo live ez wî zarokê me li wir giş rûniştîn û ken heq heqa wan û ê me mikrofon mikrofona min î deh wereqa ber devê min bû. Ne Neumann û ne Apollo û ne ev teqeniya ku ana derketî. Rizgar jî kêleka te. Rizgar jî kêleka min bû raştan bûrê min bû lê xist. Lê xist û û ev min te dîtbû ana û lê guhdar dikin ew derket. Lê xaltîka min wilo qusand û daxist ser YouTubeê. Em jî hayim jê tune ez çûm şixul sê çar roja min telefona xwe venedikir. Ez diwestiyam gelekî alan. Destpêka min de bû min dixwest ez xizmeta malbata xwe bikim. Malbata min li vir bûn li Rojava bûn. Min gelek tişt min dihat xwestin. Yanî gelek rewşa min î aborî jî ne newqasî bû. Ez di sê roja wilo min bala xwe neda telefonê. Ne min li YouTube binerî. Li YouTube jî cem layê xaltîka min ji mir çêkirî. Ji mir çêkir wela go telefon û ez bînim yexî wela WhatsApp am nasekine piştî çar roja. Ji mir lê xist go Lawrence go ka YouTube e-maila kê tê deyim go a min e. Go ka enwanê xwe yê Almanya bidim ka reqema bengê ka go çi bûyî go kuro strana min te dîtbû giyayî 4 milyona. Min jî wilo mam sekinîm go yanî çi ez nizanim lo min go yanî çi yani wilo kê çi 4 milyon adî Got na, got pere di YouTube de hene. Ez behsa rewşa aborî bikim. Min got pere got e. Gava got pere wilo ser istifham çê wilo. 4 milyon û pere got e. Destpêkê wilo ez ne madî bûm yani tu carî di madê de nedifikirîm di mehya mesela muzîkê de. Min got tamam tê çi bike got ji ter tefîla YouTube tu li Almanyayê tê welatekî got Google AdSense tê de heye tu ji xwe re pera jê qezenc bike û YouTube'a te wa dinya xera bûye. Xewna min bû hezar insan Ez ana giya me 80,000 insan meselen yanî. Min ew hezkirina wê xelkê di xîlalê salekê de min giyand 80,000 insanî. Yani 80,000 insanî û û û û ca xelk vegeriyan Lorensê kevin kî ye. Ca vegeriyan strana miştaqê te me. Û bajar û gundê me û tilkûy de bicî bûye û li min negire û ew stranê û çavşîna min û kaya ra min. Ez yek ji wan kesayeta bûm bi rastî yanî ew Piştî min te dîtbû te guhdar kir. Îca ew stran wilo bû wek dibê bû mesela sosyal medya dibê trend. Em bêjin bû trend li ser sosyal medya. Îca min guh dayê rabûm behsa mafê parastinê kir. Behsa mesela hiqûq teba û neşir. Ev iştegalî 2017 de yanî wê çaxê kesek wê çaxê tê negihiştibûnê Merselê. Min gelek lêkolîn çêkirin. Strana min giya 17 18 milyona dijmin tirsiya. Gono ev wê şoreşek fenî li ser serê me rakir. Piştî wê îcaz belişî min îca min ji cem xwe dest pê kir. Min îcaz belişî min ew stranên ku wilo ê me kurdî zengîl bi awaza xwe bi gotinê xwe min min bi rengekî Lorensê Amûdê min bi rengê Lorensê Amûdê digot. Ne eno stranê min tune bûn berê bes stran hebûn min dixwest ku xelk herin li wan guhdar bikin ji heqê wan hatibû xwarin. Weke arkekî hunerî li ser milê min e. Weke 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 eno eno ew hunermendê han mezlûm e strana wî nehatî naskirin. Ne eno ez ez wê teqlîd istimal bikim eno stranê kevin ez neh bikim şerê stran tune na bilakis yanî heta naka min 120 stran kêm zêde min çêkirine yanî ji awazin hevalan ji awazê min in ji helbestvana û ê helbestê min jî di nav de hene. Bes yanî ew stranên ku min nûjen kirin bû rengê live bêtir hatin şehrandin ji wan stranên ku min tewzî musîqî ji wan re çêkir û ked û xebat û stîdyo û kemanat û alet ez wilo ev em mijarek din em ê behsayê jî bikin. Lê min te dît bû bû trend li me dadgehek elektronî vebû. Ew dadgeha elektronî li ser sosyal medya heye. Tê di jêr dibêjin di sala 1960 de li seranserê Ewropa û Amerîka li wê de beraat ixtîra hebû. Berê kê tiştek çê dikir û karîbû ji hevdû bidiziyana. Êdî got meşakil çê dibin. Mesela yek ji xwe aletekê çê dike, seyarakê çê dike, tiştekî çê dike bênav bû, bêxwedî bû yanî. Îca li wê de jêr dibêjin mafê parastinê. Mafê parastinê sala 1960 li Ewropayê dest pê kir û yek ji wan şerîka gêma bû. Kurd ji wê ya bêpar man ji ber ku em ne vala bûn ji wê merselê re. Ew mersela mafê parastinê em jê bêpar mabûn ji ber ku em ne yani mesela wê hunermendê Kurd strana xwe bi dizî gotiba. Bi navê hinkî din dihate naskirin. Wê çaxê zehmetî hebû, newêrî hebû, tirs hebû, îşkence hebû. Bes li vê dekê dewletê cîranê me xwedî dewlet bûn, xwedî hikûmet bûn. Wek Ereb û Firis û Tirk ew qanûn sala heftê di li welatê xwe bikar anîn. Tiştê xwe xistin wê ew mafê parastinê. Ji ber ku te dî hingî min lêkolîn kir û min xwend ew mersela mafê parastinê hiqûq teba û neşir ez gelekî baş jê fêm dikim. Li wê dekê di sala 1970 de û 71 bi taybet ev strana min te dîtbû di wê çaxê de hatibû belavkirin be ji ber ku ragihandin û sosyal medya tune bû hunermendkî Tirk wê stranê dibe û dibêje. Lê di plaqêta xwe nî reş didaniye min gazêtek wanî jê Hurriyet gazêt min di wê de xwendiye taybet a dewleta Tirkiyê. Me ew gazêt zavakî min heye li Tirkî xwendiye. Tirkiya wî ez nedixwest ez nava bêjim ji ber ku bo zehmetiyê wan naz dikim mesela dijmin. Dijminê bav kara nav dostê lawa. Ana ana bibihîsin û tiştek li vir çêdibe ana karin van kesin em em ne xwedî sîlahin em em karekî hunerî dikin em karekî çandê dikin destê wan derkeve ana qezîfa kejbûr bavê wê me gişa tune. Lores berê diyar dijminê me hov hin heqd û hesd û wêran û talan li bawî heye yani. Yani ticarî nav dost. Îca ji min re bû wek karekî. Min got gerek dengê van 17 18 milyona ser YouTubeê qut nekin. Ne ma ez ti pera difikirî. Pere mersele ji min re pere ne ne pirsgirêk bû. Ji ber ku ez berê li Almanya dişixulim û ratibêm baş e û ez ez jiyana min li wir xweş e yanî ji pêlî hunerê yanî. Mebesta min ne pere bû yanî min gelek pere min zêtirî 10,000 euro min li muhamiya û li çûn û hatina stranê da. Lê mebesta min jê ino çima belkî hinkî diba belkî min belkî wilo nekiribana bes ê min min da dû min got ka çima li min dadgeh vebûyî. Min sê çar muhamî parêzer min guhertin. Min heta ez bi yekî Elman re eliqî. Ê Elman ji mir çîrok giş şîrove kir. Ez mehkê sax diçûm cem wî û dihatim. Tiştê got ji min xwest, tiştê got dam û xist nav destê min de. Di riya wî re û hevalek min jî tercüman li wê de tercüman muhelef e û hevalek min yê Elman e. Em me belgeh li ber destê xwe kom kir. Tu dibînî bê dijmin çawa dike alan. Yanî dixwaze çanda te jî tune bike. Digo tiştê got dadgeh li min ve bû ser sosyal medya gotibû heya ew tembûr jî a mey Tirkayê tişkî wî tê tune. Ne bes stran awaz la. Lê ez vegeriyam tarîxê di bilaqêta reş de a Nuşet Artaş danî Gunul Dağı bêxwedî. Yanî bê lehn û bê kelîmat. Ê cerîde jê dipirsin Piştî wê bi çar sala cer dibêje dibê çê nabe mafê parastinê li cem me heye li Tirkî. Te çima nexistî ve te nav te darî meselen filan stran filan stran Leyla niza navê wan wilo tê gotin navê stranî wî giş bi kelîmat û elhanin xwe yanî çima ev taybet dibêje wele di cerîdê de di muqabela xwe dibêje dibêje wele di no di 88 de festivala cîhanî a Îtîhad Sofyat çêdibe. Li Gurcistanê. Wê çaxê Îtîhad Sofyat tabiê Îtîhad Sofyatî bû. Dibê ez çûma wê festivalê hunermendek navî Cem Qerecayî miriye. Te dibê derew li miriyat bû saxa nabe. Ji bo tê xistê ê mirî de dadgeh lê ve nebe. Bin bin erd kirin. Yani dadgeh çû. Yani ne qezenc kir bes ji dadgehê filitî yani. Dibê wela Cem Qereca çûye Gurcistanê. Li Gurcistanê Ew stran ji yekî lawkekî biçûk stendî. Li vê de ji min re bû çi bû belgeh. Ino ev stran ne awî ye, a wî lawkê biçûk e. Min ew belgeh min çap kir û min bir cemê muhamî. Ev çû. Di not û di dwa de dîsa ev pirsgirêka hanê çêdibe. Cerîda kurdî ye ez bêm qey lê lê çîk dikin dibê ka te ev stran ji ku anî? Dibê dibê Cemîl Horo dayî min. Dibê va dengî li cem min qeyd kiriye, kasêtê de ye ji Efrînê ye Cemîl Horo dayî min. Lê ev giş ne rast. Lê a rastî min da dû. Ez geriyam min got ka ez binarim ev Ristemê Îsko kî ye. Min li çand û hunera me yî Almanya ez geriyam. Cewad Merwanî silavê min jê re hene. Kurdekî welatparêz e, kurdekî xizmeta çand û hunerê dike. Ji xwe erşîfa yê Herîvanê giş li cem wî ye. Min ew erşîf jî li cem xwe ana li cem li malê heye. 4000 stranê me ne. Giş belgekirî ne û giş mafê parastinê ji wan re çêkirine li Ewropa û gelek hunermendê me jî li wê dekê ana di mafê parastinê de ne li cem wan. Saeta wan xweş. Bes dereng em giyan veya. Bes baş dibê meseleke erebî heye dibê xeyran tasil û muteexir xeyran la tasil. Sah min got. Wilo dibêjin yani dibê erê em derengî giyan bes em giyanê yani em giyan ew nuqta mafê parastinê. Îca kazê çawa bikim ez Cewad Merwanî got yaxî got ka têkev erşîfa me nî yarîvanê dela bê tê dihebe xelas dadga dadgeha te natirs tê bi ser keve. Ez ketim erşîfa yarîbanê tine ez ketim erşîfa Bexdadê tine. Hesren li wê tilfizyona beşê kurdî sala şêstî de Gurcistan dabûn kurdê me yezîdî li wê dekê li Georgia li Teblîs asîmê saetek ji wan tilfizyon xistandibûn got kurd li wê de çand û hunera xwe li dar xînin. Te çilo xwe giyand wê ca mamoste? Ê kazê li kê bigerim ji xêr wê vî min vîdyo ji Cewad Merwanî şand got eh got ez Keremê Anqosî nas dikim wek ana emrê te dirêj bi di muqabeleyê de Keremê Anqosî dibêje dibê ana win û Ristemê Îsko strana xwe wê bêje bi zimanê gorcî dibêje ê kazê çilo belgeh destê Keremê Anqosî de ye ez ê çawa bigêm wê belgehê ez 11 meha pê bimam alan ne rokê û di roja. Bê salek û hew yani. Na na 11 meha sal nequlipî û qerara mehkemê ji min hat ez bi ser ketim. YouTubean vegeriya yanî min çaxê mê veya jî ana bînin ziman. Ez li Keremê Anqosî geriyam min reqema wî peyde kir mervê wî mirovî bûn pêr ştexilîm got Keremê Anqosî berî mehekê wefat kir. Yanî xelas çûlo emel ji min qut rabû ji min gotin got na got emelê qut nek got a got di cê teknîkê de tev deng secilan di qenata got hîn sax e navê Leyla Çeldergûşî silavê min jê re hene got li Belcîkayê. Ez sayarê siwar hatim berî da çanda a Yezîdiya. Ka ji min re numera Leyla Çeldergûşî bînin got erê got ev Yezîdiya me yê a Belcîkayê got me ana numera wê ji te re bînin. Numera wê ji min re anîn silavê min jê re hene. Ez pêr ştexilîm. Min got Merselak di do sê çar. Ez ji kurdekî Rojava me û wilo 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 bi serê matî 22 kampanya li min gilî kirî û ez dadgehê de me ya wê çanda me li ber nigaha re ya hûn ê ji min re xizmetkar bin. Hûn ê ji min re bêjin ev stran esasê wê a kê. Got ez li ser teknîkê bûm got ev stran a Ristemê Îskoyê. Kesekî berî wî ev stran negotî. Min got tamam. Min got kamê çilo xwe bigihîn got oo got wela got got hevalê hêja got zehmet e. Got Ristemê Îsko karê hunerê nake bûyî şêxekî me Yezîdiya yanî em dirin wê dekê cem wî wek dibê tu dirin Laleşê dirin wê de Gurcistanê weke em bêjin mezarek wan heye dirin ber destê wî şêx fêrî. Ola xwe dibin yanî ola Yezîdî. Min got hevala Leyla min got pêr biştexil û çîroka min jêr bêj. Heger qani bû qani bû. Qani nebû xelefa me li Xwedê. Yanî ew ê wehîd xwediyê stranê wehîd kare vî mafê ev e biçûk mafekî çanda Kurdî li me vegerîn. Ew tenê xwediyê. A rast li cem wî yê bes min bigînin wî. Got temam. Di rê xewyekê nake dido. Piştî min çîrok jêr got nas kirin û ez bi dilekî yanî paqij hatim ber serê. Mebesta min jê ne pereyî, mebesta min jê stranek Kurdî. Heqî. Heqî. Min got bes ez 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 wî şeklekî şexsî dixwazim. Telîfonê jê sê rotêr neçû min dî telîfonek ji Gurcistanê ji min hat. Û belişî amûdkî çûyê Ristemê Îsko. Çavî wilo vebûne. Çawa strana min dibin? Strana Kurdiyê, a min bav û kalayê, a me Yezîdxaneyê, ev stran sedê emrê ye sedê salayê û a Ristemê Îskoyê û a malbata Şêx niza navê hinka got xey û ez mam bihetî. Min got Şêx bêhna xwe fire bike. Min got tu muwafiq ez hinka muhamiya bişînim cem te ji te re tu belge ji min re bike. Got ana bişî. Ez digerim nagerim wextê min teng bû di wê de di wê deqê de telîfonek ji min re hat. Hevalek min hunermend e, silavê min jê re navî Kawa yî. Silavê me jê re. Kawa ji Amûdê ye ew jî bes setek wî dûdirêj ez navê nabêjim bes ez karim bêjim ez vê neqlê bera nebe şartî be. Bi rastî ew insan xwe di çanda erebî bêtir dît û û kar û xebatî wî bi Iraqiya re yanî hunerek Iraqî gelekî paqij û stranî trend in bi rastî yanî bi sedmelyona lê dinerin bes kes nas nake navî Kawayî ji min pê be. Belkî çend hevalên min jî zanin bes navî navekî din e navekî hunerî li xwe kiriye. Goya got her şter lê dixim got ji min bê ka Tirkî kuro ez li Gurcistanê me beledeke navî Georgiayî min got bisekin. Telîfonê bigir ji destê xwe deyn ji te vê reqemê jêr lêx her ecele bawî qisetek di do sê çar ya tilhek ya ma tilhek. Nîv saetê di çûyî anî vîdeo sot û sura ew min riştexilîn ew Ristemê Îsko. Xalo min got hal û mersele wilo ye. Got xelas lawikê min çi lazim ez xizmetê de min kawa belgeh jê stend û ew belgeh ji min re kire berîdê şand. Me xwe giyand Ristemê Îsko. Me qiseta rastî giş wer got ana. Heqî bi ser ket. Û min piştî got min dayê muhamî, muhamî got vayê vîdeo jî heye û belgeha desta jî heye. Min da wî got xelas got hew tiştek nema ji te re lazim e. Me me belgeh şandin ji şerîka YouTubeê re, me şand Îrland û şand ji Amerîka re. Piştî mehekê min cewab vegeriya, YouTube'a min vegeriya, stran vegeriya. Ez kêfxweş im ne şerê ino ez wan reqemeke 20 milyon ya 25 milyon. Ez kêfxweş bûm ino min çavê dijmin di riya qanûnî re şikena. Ez jî vê mebesta min jê ev e ku em di riya qanûnî re em dijminê xwe bixin. Çilo ew wilo têne me, çilo me dikine turist, ew ji me bêtir turist in, ew ji me bêtir xwînmij in. Welatê me wêran dikin, Efrînê birin, Serê Kaniyê birin, ma hîn çi ji me dixwazin? Yanî dixwazin her tiştî ji me bistînin ji ber ku em bi gelekî ji wan Em bi gelekî ji wan çêtirtir in û jêhatîtir in û herdem jî em gelekî çawa ne, em gelekî aştîxwaz in û em dilxwazê kesên derdora xwe ne jî yani. Rokê ji roja gelê Kurd min nedîtî êrîşî keskî kirî. Herdem êrîş bi ser me tên û herdem jî gelê me berxwedanê. Ez hertim dibêjim ka ji mir tarîxê bînin bera yekî Kurd bêsebeb serê însanekî jê kirî ya yekî Yezîdî. Ez bawer bike ez naxwazim têkem vê mijarê ji ber ku min gelek li Almanya min ev mijar vekirine û ez tê diştexilî me. Em mirovê Kurd em gelekî dilpaqij in. Em ji hevalê xwe jû hez dikin û hevalê me zû me dixapînin. Ke ji milên din bin yanî Ereb bin wele Tirk bin wele Faris bin. Lê mixabin ez dibînim wê dawiya vê. Wê dawiya zilmê were, wê dawiya neyara were. Yanî çi qasî ku zilm berdewam be, helbetê wê ew zilma hanî here û rokê ji roja me bi ser kevin û him jî te behsa bajarê me kirin, bajarê me yê ku hatin dagirkirin, him Serê Kaniyê, him Girê Spî, him Efrîn, wê vegerin û em ê herin li wê de jî, em ê wilo bernamakî li wir jî çêkin. Rastî ez gelekî xemgîn im bes ji bo Efrînê tenê. Çima ez xemgîn im? Gelek rojê min li wê de xweş hene. Efrîn yanî yanî Efrîn welatê ji min re ji min re yanî ji ber ku hingî hevalê min gelek ji wê derê hene. Wexta wexta behs dikin wê rojê hevalek min dixilî go go mamoste go go yanî tesewer meselen bavê min ji dû wan dara jiyana xwe li wê dekê kar tanî go vay go wa darê bavê min giş kokê dirakirin û birine firotin. Mesela em ne behsa dara dikin, em ne behsa zeyton, behsa tiştekî bi bi mirovatiyê bi girêdayî, bi insaniyetê bi yanî ka ew çi insan in. Yanî zarokê me dikujin her rojê wê yekî bikujin, her rojê wê yekî şer jê kin, her roj. Em Kurd ne wilo ne. Kurd em jiyanê hez dikin û heta ku xwîn di me de hebe jî em ê doza heqê xwe bikin. Em ji bav û kalê wan netirsiyan û em ji wan jî natirsin. Her bijî Lorens, her bijî ji te re û her bijî ji gelê Kurd re. Lê gotina te yî herî dawî ji hemû guhdar û temaşevana re tu dixwazî çi bêjî di dawiya bernameyê de? Gotina herî dawî ez dixwazim ew çanda hezkirinê li cem me di asta yekê de be. Em giş hevdu hez bikin. Bera cudahî di navbêna me tune be. Bera ti sînor û ti av û ti pir wê cudahiyê nexin nav me de. Ji ber ku em giş zimanek in, em giş doza me yek e. Bera tu kes vê fitnê nexin navbêna me de. Mirovê Kurd ji jiyanê hez dike. Em nigê xwe dixwin ku de em wê derê dikine cinet. Em ava dikin. Her kes vî tiştî zane. Û ez hêvîdar im ku ev çand di nav me de bela bibe. Çand bi dan û stendinê çêdibe û bi hezkirinê çêdibe û welat tê avakirin bi mejiyê xortê wek we. Ez hêvîdar im ku rê li pêşiya me vebe û em xort em xort in nûhatî mejiyê nû ku îro ro em xwe dibînin xwediyê vê axê, ev kesê ku gi li welatê ji derve jiyan dike, li vir jiyan dike, li li kwî derê bi, li seranserê cîhanê ku em bi mejiyê wan welatê xwe ava bikin. Ji ber ku welat bi nifşê nû ava dibe. Nifşê kevn jî keda wan e, ekîd em ji bîr nakin û ji xwe ez hertim dibêjim welatê ku bi xwîna şehîda ava bibe ti carî nakeve. Û ez hêvîdar im hûn gişt kêf û xweşiyê bimînin û saeta we xweş ser vî bernamicê xweş. Ez îro li mala xwe bûm li Amûdê li Orkêşê fim. Îro te Turkê xwe vala kir. Erê ya û Ji çîroka û him jî hinek stran. Stran erê kêm bûn lê me behsa çîrokê te kir, evaya jî hat qeydkirin. Ê ne hingî Yanî tiştekî taybet bû. Hingî di qenalê me nî televîzyonê de hertim em bêjin pirsin klasîk in. Bes îro min got bera bi alan amûdkî bi. Yanî navê vê heleqê bik amûdkî. Û ev gotin a min e yanî. Ji berê ji berî 20 sala de ez bêjim amûdkî here ye û amûdkî biştexil û amûdkî rûnê û amûdkî bireqis ehlê amûdê bireqsê jî cih hatîne. Yanî kevn e lo gotine kevn e. Lê gelek cara bi kar hatî kar anîne. Bes îro mişter gom got vê amûdkî bi yanî bes yanî ez bêjim stran me gelek gotin û ez ne ji wan şexsê birçiyê laqetim got hema ez strana bêjim. Rihê min jî ji mikrîfonê dire. Yanî belkî ez herim konsêrekê dora min neyê jî ez aciz nabim. Ez dora xwe dim hevalê xwe. Yanî bera xwe. Bes wexta ku gi ez dibînim hevalek ji min çêtir e, ji min baştir wê bêje ez dora xwe dêmê jî. Heta rixma ev cihê ku ez gîhamê jî. Ji ber ku ew tiştê ku hat serê min ez naxwazim bigihe serê ê gê nifşê nû li pêşiya min derketin. Her bijî ji te re careke din Dengê te li dinyê bê, Lorensê hêja û delal, lawê bajarê Amûdê, bi Amûdkê em dibêjin em ê xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin û piştre em ê vegere stranekê li gel te, temaşevan û guhdarê me hûmînên di nava xêr û xweşiyê de, lê em ê bernameyê bi stranekê li gel Lorensê Amûdê bi dawî bikin, kerem bi Lorens. Ya ji bedêla min kê zirneq singevî Adaletine hayran of Hayran dibe çiyam çiyane of Hayraya. Heyran dibê çiyam çiya ne qurban Were delil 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 Eva serê çend û çend sala tamamê li welatê xerîb min terka amûda xwe kir. وتخالفم خلفم ها ورامي ها ورامي رو ها ورا وتخالفم خلف ازدي شربقي بطانو خد يبشور بشركم ها ورامي ها ورامي رو ها ورا خد يشور بشرك ازدي شربقي بطانو ده هاي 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 هاي. وسخالفك نكم هاور امير هاور امير هاور. وسخالفك نك ازدي شربك بطارو. خود يشور بشرك يا هوي. خود يشور بشرك خود يشور بشرك خود يشور بشركم هاور اميرو هاور. نب عثمان يا شردك از شربك بوطانو. دانه دانه وي دانه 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 وي دانه دانه. جاني نازدار خانه جاني نازدار خانه. هاتم دریا که دادایم لیلی ولی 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 هی ظالم. حاتم دریا که دادایم منو قوري دناب داي اوف يا ربابو هاميرو باشا و وزيرو. رامود و شكر داي ليلي ولي وليلي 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 هي ظالم. رامود و شكر داي منو قوريد نافداي اوف يا ربابو هاميرو باشا و وزير.